Li her bajarekî taybetbûn û cihê her bazarekê heye, mîna bazara xudra, bazara cila û bazara zêr û bazarên din. Lê li bajarê Dirbêsiyê ta nuha bazara wê tevlî hev e. Li ser vê yekê şarederiya bajarê Dirbêsiyê biryarek derxist ku bestên xudra li cihekî taybet be. Navê min Ridwan Elî, pîpsiyarê Dabîtî, Dabîta Şarederiya Dirbêsiyê. Ji bo van xudra ê ser resîfa datînê me ev blok çêkirin, ev lêkirin û şemsî em ê deynin û em ê ser wan bigirin. Em ê çi xudrê bestê erbanê nav bajar de hebe em ê derxin têxin ser wê xetê, wê nuqtê. Ew hedaret jî na bajêr nexweş e yanî ke her nuqta ku erbana ku xudra û gemar em debtek yanî pê rabûnê ji bo miletê xwe em inşallah heya çi tiştê jê mestir jî bê em ê bikin ji milet re. Ektersî yanî na bajêr de tu nere giş her nuqtak datanî ana em pê ev du ektersî ji bo derxistina xudra. Em vane em misada milet dikin yanî kêmî mihelata din em naxwazin wan razî îja me ev xisaret me danî ev çika em pê rabûnê me dixwest em wan kişan têxin rêzekê hom ji bo hedaretê û ji bo paqijkirinê. Kiryayê na ne tiştekî yanî tu bêji yanî belkî ya 500 werqe ya 1000 werqe ya wilo te nas kir yanî her meh bi belkî em bikin du meh ji wan re. Bes in ku em sadak ew jî yanî heqê çika şemsiyê ya ew bloka ya em belkî em ji wan nesîn jî yanî. Em ê hîna ji wan re bihedirîn yanî dehan û lêkirin û em benda em nuqtakê ne em ev deh nuqte me çêkirî ev ne kafî ji milet re bes em benda em ev fisêga teksî seyare em ê geracekê çêkin hewşekê bigirin ke bi navê şaredariyê em ê van seyara û van fisêga di orta bajêr de em ê wan jî derxin em ê têxin wê de em ê kêleka wan jî bikin rêzek xudra ke miletê her mesin derkeve ji servîza re. Wê xudrê xweş bikere û ka kêmî esara jî înşallah. Heta ji me jî bê em ê nuqtakê em ke bi navê şaredariyê em nuqtakê daxin em misaedê bi bajêr bikin bi milet re bi esarê kêm em esara bişkînin. Em înşallah em ê ser vî tiştî jî rabin. Li ser vê biryarê me xwest em nerînên xelkên bajêr û firoşkaran bistînin. Bi nerîna me wê fêde hebe ji ji ewelî de ji alî sûkê de çû sûkê her bestak li derekê bû her bestak şerekê bû gemar ra wan hebû ana wê giş werin kêleka hevdû ser şera se hesekê tamam no çi jî baş e no şera me ji me re hebek hereke wer vî alî berê hereke giş çû ser şera serê kaniyê ji ana bi xêra ev mehelat wan vê deka zibûnek were ji xwe re xira deke xwe dire kelçikî bikire weriya xwe mehela me ji barî mesin ber wî re Tiştek jê lazim be wê cem bikire û him jî ji alîkî dê yanî sûk pê fire dibe. Berê wek min ana min got herke giş ketibû şera serê kanî ez me giş ketibû wê deka ya orta sûke bû ya wê deka bû. Ana wê sûk jî pê fire bi hebkî eçqana mitora ma mitora û xudra ma xudra wan wê ana sûk jî bi mehelat vê deka bi şera besata wê miretebtir bi û paqijtir bi û wê sûk jî pê firetir bibe. Gelo di rojên bên de ew ê bazara bajarê Dirbêsiyê bibin cihên taybet yan na? Ji nav kolanê bajarê Dirbêsiyê, Mihemed Xelo ji bo Radyo Dengê Zelal.